پشتی انجامدانا پیوندیەکە تەلەفونê navbera Hesen Ruhanî serokê Komara İslamiya Îranê û Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Putin serokê Rûsya biryar hate dan ku di demeka nêzik de serokê her sê welatên Rûsya, Tirkiye û Îran lê Istanbul civîneke sê alî li dar bixin. Duh Vladimir Putin serokê Rûsya bi telefonê peywendî li gel Hesen Ruhanî serokê Komara İslamiya Îranê kir û îro pênşemê Putin bi telefonê peywendî li gel Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye kir. Lê gorî ku ajansên fermî yên Tirkiye belav kirin. Di peywendiya telefonê de dawîn pêşhateyên Sûriye bi giştî û bajarê Efrînê û Idlibê bi taybetî hatine gotûbêjkirin. Herwiha li gorî hate belavkir Recep Tayyip Erdogan di peywendiya telefonê de derbarê êrîşa Tirkiye li ser Efrînê zanyarî dane Putin û biryar hate dan ku di demeka nêzik de lotkeyeka sê alî navbera serokê her sê welatên Rûsya, Tirkiye û Îran lê Istanbulê bê encam dan. Herwiha hate zanîn ku Erdogan û Putin derbarê zû avakirina xalên nû yên çavdêrkirinê lê deverê kêmkirina astê şer lê Idlibê yek nerîn bûn. Balkişandin li ser proseya danûstandinên Esîtana xelek dine gotûbêjî bû di navbera Erdogan û Putin de. Di dawî de Putin û Erdogan ronahî xistin ser hemahingî û hevkariya hevbeş derbarî kirêza Sûriyê û buwarên mirovî li Xutaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê gotûbêj kirin.